Heke em bêjin Şingal bi xwe wek heke cografya kevin em hildin, mesela hinekê berfireh e. Heta em bêjin Madîban û em bêjin Til Izêr û ev hemû jî girêdayî berê girêdayî Şingalê bûn. Belkî niha hinek ji wan jê qut bûbin. Li aliyê em bêjin ê nehya de du nehî girêdayî Şingal in, nehya Qêrewan, nehya Sinûnê wek aliyê qezayî de. Wekû do min cim'ê wê di aliyê em bêjin kevina xeta em bêjin şemalî î Şingalê de. Xane Sor, nehya Sinûn û piştî xanê nehya Sinûnê tir min cim'ê tê Digurê, Dohla, Borik, Gohbel, Zorava, Herdan û vêca wisa heta digiha gola. Aliyê dîtir jî wek em bêjin cografya girêdayî Êzidiya heke em bêjin. Her di wê dirê micim'ê di Êzidiya em bêjin Sîba Şêx Xidire, Til Izêra ew jî nehî girêdayî ew nehî bi xwe girêdayî bi Ecem û em bêjin Girzerika, Rembûsiya, Til Qesebe, Til Binata, Kocoya ev jî di vî alî dikevin. Aliyê dîtir jî Medîban û ew dikevinê tê. Di vir em bêjin Şingal, Ereb, Êzidî, Mesîh, Kurmancê Şingal wek em bêjin bisilman in, Kurd in. Em dibêjin Kurmancê Şingal ev tê de jiyan dikin. Gundê Şingalê gundê zêde ne wek çima niha belkî her min cim'ekê ji van Pê şeş gund, deh gund, panzdeh gund kiribine min cim'eke di wextê Sedam Hisên. Yanî hejmara gundê Şingalê em bêjin belkî yanî em bêjin sed gund bitir e. Heke em bêjin xelkê heke li Şingalê de jiyan dikir wek civaka me ya Êzidî li Şingalê de beriya fermanê jiyan dikir hejmara wî zêdeyî 500 hezar Êzidî hebû. Ereb û ew jî mesela Gelek însanê dîtir jî tê de jiyan dikirin. Heke îro em bêjin, îro em nikarin hejmareke dirêz bidin ji ber miletê me koçber bûye.